Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 26. Babul Mucahede Ev beşa hel derheqê mucahedê de ye. Mucahede çi ye? Xweêşandina rêya xîra de, rêya qencê de mû xwe biêşîne, mû mucadele bike û tekoşînê bike li rêya qencê de. Ev beşa hel derheqê vê mijarê de ye. Qal Allahu Teala, Xweda Teala Celle Celaluhu li vê derheqê vê mesele de hûrî gotiye, Wellezîne cahedû fîna lenehdiyennehum subulena ve innallahe le me'el muhsinîn. Wellezîne cahedû fîna, ew kesên xwe li rêya me de biêşînin, Rebbil Alemîn dibêje xwe li rêya me de, xwe li rêya dînê min de biêşîne, lenehdiyennehum subulena, em ê rêyên xwe, rêyên xwe yê rast şanî wa bidî, ew ê her yanî yê îsabetî rastkê, yê rastî rastkê werin, yê rastî qenciyê werin, em ê her rêya qenciyê şanî wa bidî. Ve innallahe le me'el muhsinîn. Bêguman Xwedê Teala digel însanê qencîker e, însanê muhsin, ew ê ku qenciyê dike, Xwedê her wextê nik wa ye û digel wa ye. Ayetek dî ya Quranê, We'bud rabbeke hetta ye'tiyekel yeqîn. Îbadetê Rabbê xwe bike, taetê Rabbê xwe bike heta yeqîn yanî mirin û bê bikîte. Heta mirin were û her taetê Rabbê xwe bike, îbadetê Rabbê xwe bike heta mirin were. Ayetek dî ya Quranê, Wezkur îsme rabbeke we tebettel wezkur îsme rabbike we tebettel îleyhî tebtîla. Navê Rabbê xwe zikir bike, navê Rabbê xwe û bila zimanê te kêm nebe, her wextê navê Rabbê xwe bêje û bîra xwe Rabbê xwe bîne. We tebettel îleyhî tebdîla, tebtîla û bi îxlas û samîmiyet ji dil safî berê xwe bide Xwedayê xwe. Berê xwe bide Xwedayê xwe bi ji dil safî. Ayetek dî ya Quranê, Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyran yerah, Kî hing giranohya, hing misqala zerrê, hing miqdara yanî giranohya zerrekê qenciyê bike, xîrê bike, yerah, yê wê bibîne, yê yanî mukafata wê, xîra wê bibîne. Ayetek dî ya Quranê, Ve ma tuqeddimû li enfusikum min xeyrin tecîdûhu indallah huve xeyran ve e'zame ecran ve e'zame ecr ve estagfirullahe innallahe gafûrur rehîm. Ve ma tuqeddimû li enfusikum Hin hûn çi ji bo xwe, ji bo feyda xwe pêşiya xwe rêkî. Yanî hûn çi bikî weke qenciyê hûn û pêşiya xwe rêkî. Tecîduhu indallahi. Hûn ê wê yanî mukafata wê, xêra wê li nik Rabbil Alemîn, nik Xwedê bibînî roja qiyametê û ber mehşerê hûn ê yanî xêra wê, qenciya wê, mukafata wê li nik Rabbê xwe bibînî. Huwe xeyran we e'zame ecran, ew yanî ew hûn bikî û ji pêşiya xwe rêkî qençtir e û mukafata wê jî bêhtir e, mezintir e. Westagfirullahe bexşandinê û efwê, mexfîretê ji Xwedayê xwe bixwazin. Înnellahe gafûrûr rehîm, bêguman Xwedê û bexşende ye û bexşende yanî evdê xwe dibexşîne û efû dike û rehîm e, mîhrîban e, rehma wî, kerema wî pir e. Ayetek dî ya Quranê, Ve ma tunfiqû min xeyrin fe innallahe bihi alîm. Yanî hûn çi xêrê yanî ji malê xwe çi înfaq bikî û xerc bikî rêya Xwedê de, Fe innallahe bihi alîm. Bêguman, bê şubhe Xwedê bi wê zane, Xwedê pê zanaye, yanî ewî beyhûde bernade. Ayetên li derheqê vê meselê de xilas, em hatî hedîsa. Hedîsê, em ê hedîsê we bixwîn derheqê vê meselê de, hedîsa 95. Yanî gora rîza. Riyadussalihînê 95ê hedîsa yekemîn ya vê mijarê ya vê behsê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûlî got, Innallahe teala qale men ada lî weliyyen feqed azentuhu bi herbîn. Vêca Pêxemberê Xwedê ji Rebbê xwe neqil dike. Ne ayeta Quranê ye, hedîsa qudsî ye. Vêca Pêxemberê Xwedê dibêje, Înnallahe Teala qale, Xwedê Teala hûlî gotiye. Xwedê Teala hûlî dibêje, Men ada lî weliyyen feqed azentuhu bil herbî. Kesê dijminya welîkikê min bike, dijminya ewliyayikê me, dostikê me, qencik evdê min ê qenc bike, dijminya wî bike kesê, azentuhu bil herbî. Me îlana herbê pê re kiriye. Me herb îlan kiriye dijê wî, zidê wî, yanî ez ê pê re herbê bikim ev wî re. Ew kesê ku dijminiya dostikê min bike, welîkik, ewliyayikê me bike, dijminiya we bike. Ve ma teqerrebe îleyye ebdî bi şey'in ehebbe îleyye mimma efteradtu aleyhî. Ebdê min ji hemî tişta bêhtir û nîzîk min bibe ferza ye. Yanî ferzê me ew tiştê ku min li ser ferz kirî wa pey bîne ji hemî tişta bêhtir bi vê nîzîkî min dibe. Me'nen nîzîkî min dibe. Yanî be yanî ez bêhtir heşwî dikime. Yanî ew tiştê ku min li ser ferz kirî wê pey bîne ji hemî tişta bêhtir bi wê nîzîkî min dibe. Ve ma yezalu ebdî yeteqerrebu îleyye binnewafilî hetta uhibbehu. Vêca ebdên me piştî ferza bi tiştên nafîle, tiştên sunnet bike bike û welî yanî tiştê tiştên nafîle ji xeynî ferza pey tîne pey tîne û bi wê nêzîkî min dibe bi nêzîkî min dibe nêzîkî min dibe hetta uhibbehu. Hetta ez hez jê dikim. Heta dibe mehbûbê me, heta ku ez hez jê dikim. Feîza ehbebtuhu kuntu sem'ehu ellezî yesme'u bihî. Wextê ku vêca min hez jî kiriye, ez dibim destê wî, ew destê ku pî tişta digire. Yanî ez dibim weke jê re weke destekê, dest. We basarehu ez dibim çavê wî, ez jê re dibim weke çavekê, ellezî yubsiru bihî, ew çavê ku pê dinyayê pê dibîne. We yedehu ed we yedehu letî yebtişu nexêr ez dibim me ya ewil xelet tercûme kir, ez dibim guhê wî ew enî kuntu sem'ehu ellezî yesme'u bihî ez dibim guhê wî û ew guhê ku pê denga seh dike. Û yanî ez êdî nohêlim tiştên neqenc guhê wî re derbas bibe û tiştên neqenc çavê wî re derbas bibe, çavê wî bi tiştên neqenc bikeve û destê wî bikêşe tiştên neqenc. Ez bim destê wî, ew destê ku pê tişta digire. Ve riclehu letî yemşî biha, ez dibim lingê wî, weke lingê wî jê re ew lingê ku ser rê ve diçe. Yanî ez nahêlim êdî lingê wî û def neqencê ve biçe. Welî nafîla tiştê emelê sunnet pey tîne pey tîne heta hûlî dikî vê dereceyê. Weleîn se'elenî le'u'tiyennehu, Heke ji min bixwaze tiştê, ez ê miheqeq wê tiştê bidimê. Tiştê ji min bixwaze, ez ê miheqeq wê bidimê. Weleîn iste'azenî le'u'îzennehu, Heke hefza xwe bike bi me ji tiştikê, ez ê wî biparêzim ji wê tiştê. Hefza xwe bike bi me, bijî ya Rebî tu min biparêze ji neqencê, ji filan tiştê, ez ê wî ji wê tiştê wî biparêzim. Rawahul Buxarî, Ev hedîsa ha Îmamê Buxarî neqil kiriye li kitêba xwe de. Belê, hedîsa 96ê. Hedîsa 96ê, Ve an Enes radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ji Enes hatiye neqil kirin Xwedê jî razî be, ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye û pêxember fîma yerwîhi an rabbihî vêca ezze ve celle pêxember jî ji Rebbê xwe neqil dike. Yanî hedîsa qudsî ye. Ew ji we ji hedîsa ji beriya ve, ev ji hedîsa qudsî ye. Enes ji pêxember, pêxember aleyhîsselatu wesselam jî ji Rebbê xwe neqil dike ku qale, Rebbil alemîn hûlî gotiye, Îza teqerrebel ebdu îleyye şibran teqerrebtu îleyhî zîra'an. Wextê ku ebdê me. Qederê bûstekê nîzîk min bîya, xwe nîzîk min kiriye, qederê bûstekê, ez ê qederê gozekê nîzîk wî bibim. Ez qeder gozekê nîzîk wî dibim. Ve îza teqerrebe îleyye zîra'en, Vêca ebdê min qeder gozekê nîzîk min bibe, xwe nîzîk min bike, teqerrebtu mînhu ba'en, ez ê qederê qulaçekê, yanî du gozo, ez ê nîzîk xwe nîzîk ebdê xwe bikim. Ve îza etanî yemşî, Ebdê me heke rêvo bê bol min vo, rêvo bimeşî bê bol min vo, eteytuhu herweleten, ez ê bibezim bol wî vo. Yanî her wextê ez ê ji ebdê xwe bêhtir û xwe nêzîk wî bikim. Yanî ew bûstekê dev dev min vo bê, ez ê gozekê dev vo biçim. Ew gozekê dev min vo bê, ez ê arşinkê dest vo biçim, di gozo dest vo biçim û ew rê vo bê bol min vo, ez ê bibezim bol wî vo. Rawahul Buxarî, ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 97. Ve an Îbn Ebbasin radiyallahu anhu qal, ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê ji razî be dibêje, Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam hûrî got, Ni'metani mexbûnun fîhima kesîrun minen nas, es-sihhetu vel feragh. Di ni'met hene gellik însan tê de xapane. Tê de xirane, tê de xapane di ni'met hene, gelek însan tê de xapane, xwe sirîne. Es-sihhetu wel-feragh. Sihhet yanî sihheta bedenê û salemî û tenduristî wel-feraghu û wextê vala. Wextê vala yanî wextê mo hebe, wextê mo yê vala pir be û sihheta bedena mo li cihê xwe de be, divê mo wa spehî xerc bike, spehî sûdê jê hilgire, feydê jê bibîne, rêya Xwedê de serf bike va tiştê he îstîfadê ji vayên he bike. Gelek însan li va de xirane, gelek însan li va de xapane. Rewahul Buxarî, ev hedîsa he jî Îmamê Buxarî neqil kiriye. Hedîsa 98. Hedîsa 98 hedîsa 98 gora rîza Riyadus Salihînê. 98 ya çarê hedîsa vê mijarê ya çarê. Ve an Aişete radiyallahu anha enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme Diyama Ayşe hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam kane yequmu minel leylî hetta tetefattara qedemahu Pêxemberê Xwedê welî şevê şêv radibiya taetê Xwedê dikir, welî serpê xwe setkinya, welî li rukû û sicûd û qiyamê de disekinya, welî taetê Rebê xwe dikir şêvê, heta tetefattara qedemehu, welî heta herdu lingê wî diwerimîna, carna, herdu lingê wî, herdu pêyên wî diwerimîna. Fequltu lehu, Lîme tesne'u hâzâ ya Rasûlallah? Got min ji Pêxemberê Xwedê pirsî, min got ya Rasûlallah Xwedê çira Evqo îbadet dikî tu çira evqo xwe diêşînî? Ve qed ğeferallahu leke ma teqeddeme min zenbike ve ma teexxer, hal ev e Xwedê gunhên tê bûrî û yên bên hemî bexşandine, hemî efû kirine, guneh Xwedê gunhê te ji gunhê te hemiyo bûrîne û tu çira evqo xwe diêşînî, taat dikî? Qale, Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Efela uhibbu en ekûne ebden şekûra, ma qey min navê ez bibim ebdik şukurdar. Weye mesela Xwedê gunhê me efû kirine lê belê ni'metên wî li ser min pir in, pir in, gelek ni'metê Xwedê li ser min hene, ez şukrê ni'metê wî lazim e hûlî şukra ni'metê wî pey bînim. Muttefequn eleyh. Ev hedîse hedîsa he Buxarî û Muslim herdka vey ra neqil kirine. Em ê hedîsek dijî bixwînî, ev vê dersa xwe xilas bike, Xweda hez bike. Hedîsa nût û nehê. Hedîsa nût û nehê, Ve an Aîşete radiyallahu anha. Ji diya me Aîşe, dayika me Aîşe, kilfetê Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin. Enneha, Xwedê jê razî be, enneha qalet, hûlî gotiye, diya me Aîşe, Kane Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme îza dexelel eşru Ehya leyle ve eyqaza ehlehu ve cedde ve şeddel mî'zera. Bije Pêxemberê Xwedê wextê ku dehên dawiya meha Remezanê. Meha Remezanê bêja piştî bîstê Remezanê. Yanî ew deh rojê dûvahiya Remezanê, dawiya Remezanê wextê ew her deh roj teh dana yanî piştî. 20ê Remezanê dibiya Ehya leyla. Şêv pêxemberê Xwedê şêv bi îbadet derbas dikir. Şêv îbadet dikir heta sipê. We yanî yanî belkî ne heta sipê lê belê yanî şêv exlebê wextê şêvê bi îbadet derbas dikir. We eyqaza ehlehu ehlê mala xwe jî hişyar dikir gotin rabin taetê Xwedê bikin, tehecuda bikin, Quranê bixwînin. We cedde xwe diêşanda û gelek xebat dikir, rêya Xwedê de taet dikir. We şeddel mî'zere xweş hemî tişta vedida ji xeynî taet. Destê xwe û pê xwe dikişand ji hemî dikişanda ji hemî kiryara, ji hemî îş û kara, ji xeynî taetê Rebbil Alemîn û dev ji hemî tişta berdida. Muttefeqûn eleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslim vey re neqil kirine. Em hatê hedîsa sedê, bila li vê dê bisekine xwişk û birên delal, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.